Piştî çar heyva ku ked û xebatekî berfereh ji bo projeya Şewqê ya Ronahiyê Înara ya bajarê Qamişlo û bajarê Hesekê. Ev proje ev çar heyvin me dest pê kiriye. Em îro radigihênin ku projeya me bi dawî bû. Êdî çar projeyên ronahiyê yê ku dido jê li bajarê Qamişlo ne û dido li bajarê Hesekê ne îro roj xilas dibe û êdî wê demdirêj ev proje bi ronahiya xwe ji wê xizmeta gelê me berdewam bê. Ev proje dido jê li bajarê Qamişlo yek li rojavayê bajêr ji dewarê Osman Sebrî hetanî hacizê asayîşê ye bi dirêjahiya 2 kîlometr û nîva ye. Yê dîtir li rojhilatê bajarê Qamişlo ye ji dewarê Şehîdê Enternasyonal heta Gaziya Mele Hacî ye. Ew jî bi dirêjahiya 2 kîlometr û nîva ye. Ya bajarê Hesekê jî yek ji dewarê Panorama hetanî Cisrê Muhafaza ye. Ewna li pêşiya sicna DAIŞê bi taybet û herêma Sînaa yê çara jî li Kelasê ye ji dewarê Cûdî hetanî pêşiya hepsa asayîşê temam dike bi dirêjahiya 800 metroyî ye yê dewarê Panorama hetanî Cisrê Muhafaza jî bi dirêjahiya 3 kîlometr û nîva ye. Ev proje di nava wê de 297 amûdê kehrebê hatine danîn. Ecîzê wê nake yê înara jî 300 watin bi piranî di nav de di hinek ciya de 250 watin. Hemû amûdê wêna bi piranî 12 metrin di hinek ciyê ku lazim digihêje 9 metroya. Ev proje mîzaniya wê nake 403 hezar dolara. Proje ji aliyê desteya me ve desteya Rêveberiya Xwecihî û Ekolojî hatiye pêkanîn bi alîkariya desteya Hundirûn Asayîşê û deste û Mekteba Taqa. Ev proje bi armanca ku em ronahiyê di êvarî de bi şev di dema şevê de ji bo gelê xwe peyda bikin me hilbijartiye ku ciyê ku niha tê ronahîkirin giringiya wanakê derbasbûna nava bajara ye her wiha ciyên ku girêdayî asayîşê ne û navendên asayîşê û emnî ne. Ev proje bi rastî gelekî giring e ku em dibînin di nava gel de şanaziyekî gelekî mezin çêkiriye ku di rewşekî şer de, di rewşekî awarte de ku li ser herêma me gef hene, dagirkeriya dewleta Tirk ku her rojane êrîş dike. Lê di nava wê de jî xizmeta gelê me pêkanîna pêdiviyên gelê me ême wekî şaredarî em berdewam in. Ji bo wê em dibînin ku çawa di nava herêmê de li vê derê dilxweşiyekî mezin çêbûye. Her wiha em bibînin ku li vê derê insan li vê derê derve dirûnin, rehetiya çûn û hatinê jî çêbûye û em bibînin gelek ciya de jî kirîn û firotin û ciyê rehetiya mirova ye. Her wiha di aliyê trafîkê de jî di aliyê çûn û hatinê de li vê derê kêmtirîn zehmetî ku insanekî ku bixwaze di herêmê de bilivê bi erebeya xwe bi seyara xwe herê werê. Ev gelekî giring in ku ji gelê me re xizmetekî mezin hatiye peydakirin. Her wiha armanc ku herêmên asayîşê êdî ronî bûne karên ku bi riya sîxuran, bi riya kesên nebaş, karên ku emniyeta herêmê bixê xeteriyê de êdî derfetekî baştir ji bo asayîş heye ku vê herêmê biparêzê û karibê her tiştê ku li vê derê çûn û hatinê de bibînê. Ji bo wê îro roj em projeya xwe xilas dikin, em bi dawî dikin. Em dibêjin gelekî spas ji bo her kesî ku di nava vê projeyê de ciyê xwe girt, di nava çar heyva de gelekî zehmetî kişand. Hemû rêveberiya projeyê, hemû kes û endamên û karmendên ku di nava vê projeyê de ciyê xwe girtin em bêjin destê we sax bê we xizmetekî baş ji bo gelê me kir. Her wiha em spasî ji bo bernamecê Furat Plus yê ku piştgiriya vê projeyê kiriye ê ku mewlandiye em dibêjine wa jî gelekî spas. Em bêvîne ku projeyên hîn berferehtir, projeyên hîn meztir ji bo gelê me taybet di milê şewqê û ronahiyê de em pêş bixin û em gelê xwe hîn bêhtir xizmeta wî bikin. û cihê şanazî û kêfxweşiya wa bê.